Merhaba hevalno, silavê xwe wara dişînim. Ez hunermend Şemsedîn Başax, Kurdê Serhadê me, eşîra Sîpka me. Lê ez eşîratiyê nakirim, hemû Kurd em gi kurapê hev in. Yek navê malbata bavê xwe dibêjim. Ez silavê xwe hemû kurapê xwe re, hemû qevmê xwe re, hemû miletê me re dişînim. Vê gavê nêzîngî eva 14 sal e ez jiyana xwe Almanyê dikim. Ber destê çeta Erdogan mafya wî em hatine vê derê. Hemû zarê xwe ve ez vê gavê jiyana xwe Almanya dikim. Eva programa me çima vekir? Ez serî de mamoste Elî Kolo Silavê xwe jê re dişînim, spas dikim boy vê eva programa boy me vekir, dengê me dide hemû gelê me, hemû cîhanê boy gel bibîzin. Karekî xweş dike, hemû însana re gotinê me alîkarî bidin. Elî Kolo evî dengê wî ya bira eva televîzyona wî ya pêş de here, çunkî dengê miletê me hemû cîhanê bela dike, karekî baş dike. Eva programa me boy çi vekir? Boy sîstema Türkiye ka çito kar dikin dest mafya da Türkiye çito belengaz e miletê Tirk jî bin vir da peliqiye Kurd jî peliqîne însana ra ça zulmê dikin xwe xwe eskerê xwe ça dikujin gulava parava eskerê xwe dikujin davêjin ser şervanê Kurdistanê Yek derdê wan pere ye, malê dunê ye, qirêcî ye, însana didin kuştinê. Yanî eva Recep Tayyîp Erdogan serokê DAIŞ e. Me tirkî jî got, ez tirkî jî bêjim, Değerli arkadaşlar, Recep Tayyip Erdoğan IŞİD terör örgütünün bir numara lideridir. Şu anda Sadat terör örgütü de aynıdır. Yani ayrıyeten Sadat, örgüta Sadat heye. Gişk Eva generalê nav devleta Tirka da yanî daha ewa wan tijî bûye, wextê wan tijî bûye, emeklî bûne, vê gavê dest fîlmê ha kirine boy kuştina Kurda, Tirka, miletê xwe jî dine kuştin. Sewa malê dunê hemû qirêjiyê dikin. Erdogan serokê DAIŞ e, milet dine kuştin. Îja warne em bênê ser mesela me. Sala hezar du hezar du hezarê de destê me de erdek hebû. Me ev erda difirot Erdogan merivê xwe erdê me re bûne gotin em dixwazin vî erdî bistînin. Zanî? Ûçaxî yanî qedrê erd nêzîngî 26 milyon dolar bû. Me ev erdê xwe difirot. Evî bela ke hanî serê me Erdogan Fîlma va ez û çaxî xort bûm, me re alîkarî xwestin, yanî me nasî wî merivê xwe me sira nasî du hev, wî çaxî digo ez ê evê panzdê panzdê tembûzê yanî digo hanê Tirkiye de derbek bû ya xwe xwe meclîsa xwe bombe kirin, eva gişk Erdogan plan plan danî. Yanî digotin em ê vê cumhuriyetê tebkin, em ê sîstemeke şerîatî bînin. Yanî şerîatî jî ne Erdogan xwe jî Yanî merivê siyonîzmê ye, merivê merivê wan evnêk boy pera hemû qiriciyê ser însanetiyê dikin, merivê wan e. Me re got gotin Erdogan merivî wî Alî Yeşildağ, Hasan Yeşildağ, Zekî Yeşildağ yek jî polîsê mezin yanî mudirê Îstenbolê navê wê bölgê Kağıthane ye, navê wî ewa jî amîrê wê bölgê bû Ayhan Tokcan. Ew jî yanî me va tevayî meriv meriv me dane revand. Evî Erdoganî kincê polîsa me kir hevallo, kincê polîsa yanî polîs şefqet dana serê me, sîlah dana destê me, ew ê desta girê didin kelepçe dan kîmlîkê sexte ser mezara, kîmlîk dana me, kîmlîk. Şeş meha Evî însanekî pir qumar dilîze, perî wî pir e, tiştê qirêj dike ew însan jî yanî şirîkê Ömer Lütfi Topal navê wî Alî Fevzi Bîr e ew jî xwe jî yanî bajarak Erdogan lê ew jî wê bajarê ye Alî Fevzi Bîr. Eva mêrika me dana revandinê mexsed çi perê wî mêrikî jî dest dane ser pê eva partiya Ax Partiyê çêkirin. Zanîn? Em ça xapandin me re gotin işte. Merivek heye 12,000 dolar milyon perê me sere, pera nade. İşte hon Kurd in, hon neheqiyê qebûl nakin, alîkarî bine me, em akî din nikarin bistînin. Erge hon hûn vî merivî teslîmî mekin, evî 12 milyon dolarî 6 milyon dolar em ê bidin we got. Yani ev pera 6 milyon dolar got perê we ye. Em ê bidine we got. E me jî got tamam spas dikim. Me got tamam spas. Me şeş meha ev mêrik teqîb kir. Kincê polîsa ser me, polîs ya, polîsê Tirka kinc, çekê wan, şebqe, silah, silahê Uzi marka silah, bomber, çi bêjî hemû silah bin emrê me de. Her tişt. Me şeş meha ev mêrika teqîb kir. İstanbulê pireke mezin heye, dibêjin Boğaz Köprüsü. Ser wê pirê me mêrik tam digirt, mêrik fehm kir revî. Polîsa hat me re got hûn kî ne merheba. Evî Emniyet Müdür Ayhan Tokçen got em Merve Erdoğan in, em komiserin, polîsên kimlik nîşida gişka me re got amîrim em karê we de göreva we de pêşkeftin dixwazin tamam herin ser karê xwe. Yani polîsa jî me re tiştek nikaribû pirs kin. Şeş meha şûnde eva Mêrika hat İstanbulê polîs qereqolek heye navê wê Gayret Tepe ye. Ber Gayret Tepê jinikek heye navê jinikê Melek Yargıcı ev jinik mankên e. Yek min digere telefonê ser digirim. Jinik mankên e yanî ew e yani çito dibêjin mankên Kurdî evan evan xûnxwara zimanê Kurdî jî asîmîle kirin miletê me. Navê jinikê Melek Yargıcı ye. Ev Alî Fevzî bir sira hate mala jinikê mehanî pêşiya wî girt. Em çar heval em neh meriv bûn. Giva yek mey deketa mala jinikê qest mey bigota mala mala Hesen vir e sewa jinik balkonê nerêre em mêrik direvînin. Hevalekî deketa jorê em nêk me re tevayî. Em du hew Kurd navanda bûn. Du Kurd bûn. Ew Kurdê hevalê min ê din jî ew jî siyasî hepsê de radiza teze deketibû. Me gelekî hiş hev dikir. Fikrê min wî mesela sa wî ev îşa rastî jî min ket mê. Min digot gule wî keve bira min keve yanî ew jî boy min wisa. Çünke em însanek tevayî em wan re çûn baweriya me wan tune bû. Yek me digot tamam 6 milyon dolar pere bê ew ana gorî me ya me jî mêjiyê me de tişte din difikirî me boy jiyana însanetiyê. Neyse ez gelê xwe re bêjim paşê me lê nêrî Tayyip Erdoğan got ez quweteke mezin çêdikim. Me got xêr e tu quweteke çi çêdikî? Got quweteke yanî Daeş besa Daeş kir. Got Daeş destê min de ye. Ez ê vê quwetê mezin kim, ez ê vê pêşê miletê Kurd, miletê Kurd gerekî alîkariya wan hildim cem xwe. Alîkariya miletê Kurd got gere hildim cem xwe, ez ê Tirkiyeyê tep kim, ez ê vê dewletê dixim dewleteke şerî, şerîat bînim. Welhasil em însan me ber Gayret Tepê heval no hat, min mêrik re got Elî merheba, merheba, min got Elî tu yî got erê ez im. Cara din pirs kir erê. Min mêrik şîlek nav goy wî de day, min got serê xwe berjêr ke. Vana em hîn kiribûn, got me re gotin sira hûn gazî hev dikin, hev re bêjin amîrîm, yanî navê hev hilnedin. Wilo me hev dirahîn kirin, min jî sawa tiliyê min derya de nemîne, min enîşkê xwe ve derî vekiribû. Ez xwe jî spor dikim, yanî min 15 sala jî Tay boks, çînk boks, boks kiriye. Mêrik ça deket, min yani min mêrik hilda bin destê xwe, min got serê xwe berjêr ke. Min mêrik hilda ser üstê xwe, me bir avîte minibüseke Hyundai minibüs girtî bû dora wê. Me kire minibüsê komiserê devletê yanî ser göreva xwe ew jî şoferê me ye. Têrsiza xwe daye me, sîlaxê me. Tayyip Erdoğan telefonê va Ali Yeşildag ra xeber dide birî wî Hasan Yeşildag gi Mervê Erdoğan. Divê we mêrik hilda erê. Me mêrik hilda. Me kire erebê. Destê me de gule teqiya hinderê erebê de. Têrsiza Emniyet Müdürê Tirka dest me daye. Me lê nêrî got nêzingî Gayrettepe Îstanbulê dengê gule hat bira hemû ekîp bibîzin herin wira kontrol kin. Ê tabî evna qurnazin müdür hanga zû eva riya zincirli quye heye wan arara ketê wilo wilo hate baxçê Garantî Bankasiyê. Me lê nêrî vana dîsa Erdogan ra xeber da Hasan Yeşildag ra birê wî Zekî Yeşildag ra. Got mêrik van van zilama hanîn xortin jî ser xwe ne jî yanî karê xwe xweş kirin. Got tamam yanî xeberdana me wan ewî mêrikî em ê bavêjin hindirê wê Hyundai minibus vana erebeke sor Vectra me ra kirê kirine em ê wê erebê ve herine bölga xwe malê xwe. Gotin em dirtisin got hûn dikarin vî zilamî hûn vî zilamî hetanî mala şey hetanî bölga me noxta me me re bînin. Tayyip Erdoğan evî Hasan Yeşildağ, Zekî Yeşildağ van birê xwe re Alî Yeşildağ re xeber dan, Alî Yeşildağ vê gavê giva Yunanistanê ye. Gotin zilam bînin nigê wî ya kolî bantî ve girê din, band kin, devî mevî band kin, bavêjin bagaja evê taksiya Vectra kedinê. Ew erebe jî Hyundai her taksiyeke spî yeke sor ser ser kimlikê mezara kirê kirine. Yani insanê mezara da kimlikê sexte dexistine hemû plan proje emniyet müdürê devletê jî me re tevayî ev tişta. Yani me erdê xwe difirot vana em kirine sûc nav sûcekî tabî ki derd kulê me ne din hebû me jî dilê xwe wan re nedigot wana jî wana jî planê me nizanbû ew jî ez nikarim vir da bêjim. Neyse gelê xwe re bêjim Me Alî Fevzi bîr kire erebê evî baxçê Garantî Bankası de Tayyip Erdoğan Hasan Yeşildağ wana geriya got nigî wiya band kin kolî bantiye bavêjin baxaja wê taksiya spî. Paşê gotin Mecîdiye köy got gelekî însan pir e muhtemel got erebe trafîkê de bisene ev zilam pişta xwe bagaja taksî ke derî veve ev pro yanî yê biteqe polîsê we bibînin bên girtinê enê sî bira ev zilamana yanî boy me Vî însanî hetanî noxtê bînin. Hetanî noxtê wana hez nedikir em wê noxta wan hîn bin. Paşê çaresiz man got me re hetanî noxtê bînin em êdî baweriya me jî we heye. Me ev zilama hetanî noxtê bir hevalno tam em hatin Arnavutköy ber yanî hinde pira Boğaz Köprüsê ber berê hop polîsa em girtin. Yanî polîsê dîsa resmî hatin pêşiya me gotin em ê erebê kontrol kin me gi sîlaxê xwe me fîşeng dana dêv me got em ê hevdu gule kin. Ewî müdür emniyet müdürî got ev hevano got ecele nekin got stres nekin got zef zef got ez ê kimlîka xwe nişîm. Eva Qorumayê Tayyip Erdogan birê Hasan Yeşildağ, Alî Yeşildağ Metîn va. Vektra taksiya spî pêşiya me bû. Wî me re eskort dikir. Yanî belge pêşiyê polîs heve ew Elî lembê erebê çar cara ha vê dixe yanî parola da me daye hev. Yanî polîs heye bivzirin. Riya Mecdiye köy de sê cara me hemû ser zevirîn. Sewa polîs me negirin. Ama vê derê tam ber noxtê polîs em girtin. Em suçüstî bûn yani em ser meselê girtin. Awa birê Hasan Yeşildağ got ez birê Erdoğan şey birê Hasan Yeşildağ'ım Elî işte Erdoğan serokê me ye nekin erebê nenêre polîsa got tamam em nenêrin ama got yanî eva wê heye cerma wê heye vaqa pere kire cêva wan polîsa ew polîsa got em çiçin 10 deqa şûnda tênê hûn jî îşê xwe temîz kin. Neyse polîs çûn vana pere da polîsa em nehatin ser sûc negirtin. Ez xwe ra şok bûm. Erebe emniyet müdürî paşta paşta hat lêxist zincîr keştandin dora rê park e ciyê parkê zincîr in. Keştan ora yaw belkî 5000 însan hebû dora wê berê sahîl zanî berfe êvara şev e nehê şev e yanî saet neh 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 e însan xwe ra digerin me ha fîq yanî me xwe xwe gişa devê xwe ra me ha fîqefîq lêxist me destê xwe avîte ser serê mêrik Serî wî de çuval, me serî wî girê daye, destê wî para girêdayî, kelepçê jî destê wî zehf şidandibû. Ew hevalê min î kelepçe lêxist, ewa berî hepsê razan bû, ewî digot ez zanim kelepçe lêxim, camêrî lêxist, ema kelepçê destê mêrê qetand. Alî Fevzî Bir jî însanekî xûnxwar e yanî ewî jî gelekî xwîna însana xwariye, însan jerdadayî kiriye, ew jî însanekî temîz nîbû yanî wê jî we re bêjim şîrîkê xwe daye kuştinê yanî Ömer Lütfü Topal jî wî daye kuştinê. Hetanî niku ez van gotina gelî miletê me ez zimanê tirkî tim min gotiye tabî mamoste Elî Kolo spas dikim got warê evî zimanê kurdî jî bêje bira gelê me bibîzin ka binênin yani devleta Tirkiyê çi mafya çi dike însana çiqasî dixapînin çiqasî zulmê serê însana dikin Erdogan tu dibêjî serokê DAIŞ'e warê kurdî jî bêje bira miletê me Gişk vêya bizanin. Min jî got spas dikim ser çavê min. Mesela ev e. Me mêrik fîqefîqa me neh meriv me kire binê milê xwe yaw wan 5000 însan wê sahîlê tê çe kesî em nedîtin hevalno yanî kesî şüphe nekir yanî me mêrik kire bire kafeterya şirîkê Erdogan yanî Hasan Yeşirdağ qorumay Erdogan e yanî evnîk Amerîkayê hanîn însanê me protesto kirin ya gotin işte hûn Kurda zulmê dikin ew yekî keçel hebû penava danîn kal pîrê Kurda dixistin. İşte ewa birê Hasan Yeşildağa, Zekî Yeşildağa qorumay Erdogan e. Yani sava têkeve çavê Erdogan xwe dide hezkirinê boy wê. Ez wana boy vê aciz bûm ez van kêma pîslikê wan gişkî dibêjim. Çünkü Erdogan mesela ser nika illegal bûye reisê Türkiye ama resmî nîne yanî eva mafya ye. Hemû mafya dorê ne. Mesela radibe çi divê? Hetanî divê ez serokê vî welatî vîm, mesela divê Selahattin Demirtaş hepsê de dernayê, ez nayêlim derî. Yanî demek eva çi ye? Yanî qanûn tune, qanûn çi ye yanî? Qanûn her tişt destê vî xûnxarî de ye. Ha min jî got Erdogan demekî tu wilo dibêjî ez dermê van kêmasiyê te qirêciyê te bêjim bira gel bizame tu çi însanekî qirêcî, tu çi însanekî xûnxarî tu mervê te ba. Me ev mêrika me hanî kire wê Kafeterya Hasan Yeşildağ yanî şîrikê Erdogan tevayîn e. Erdogan jî haş pê ye. Hevalo me mêrîk kire cêk tê de kafeterya cêk tê de xwerek mirek çêdikin cîkî çûçik e, mazgal e. Emniyet Müdürü Ayhan Tokçan me re got hevalê Şemsedîn yanî Tirkî işte got tu quwetî got ser xwinî sporcî yekî hevalekî din hebû Kenan got hûn ser vî bisenin bira zerar neyê negijî Heta niha polîs cara din tên em wana bertaraf kin, paşta bişînin. Tamam me got. Em ser mêrik 10 deqa em sekinîn me tiştek lê pirs nekir. Mêrik sadece lava dike min nekujin. Kê ez we dame heldanê bêjin çiqa pere teklîfî we kirine got ez ê du mislî wî bidim we. Yek me azad. Zanî? Me got na tiştek wisa tune eva vatan e, emniyet e, tu îşê eroîn, uyuşturucu, tiştê qaçaxî dikî, em ê yê îfada te heldin. Hinekê din ê bin îfada te heldin. Got na ez revandim ez zanim hûn ê min înfaz kin, min bikujin. Kê çiqa pere dave ez ê du misî bidim, me qebûl nekir. Yanî me kimlika wî bîle nenêhrî, me wisa wî nizanbû ev însan kî ye. Paşê eva tişta teqiya me lê nêhrî oho ev însana susurluqçî ye, eva însana şîrîkê Ömer Lütfi Topal e, suç ortağı Abdullah Çatlı ye. Yani gelek qirêcî ew jî kiriye. Me nizanbû ew insana ew insane. 10 deqa şûnda polîs hatin kontrol kirin ewî emniyet müdürü Ali Yeşildağ birê Hasan Yeşildağ polîsa re got ya em xwe re hatine vira çay qehwê dixwin polîs ji paşta şandin. Hatin me re got spas dikim we eva insana rind me re hanî got da hûn herin Me re taksî girtin ew taksiya sor Vectra me re girtibû ber mala jinikê ma Melek Yargıcı. Em ez û çayî xort bûm yanî emrê min 27 28 bû yanî zanî. Lê tabii ki eva işe em dikin yalîkî de jî em vêya hindirê xwe de ez divim eva gişt delîlin binê vê yanî devleta Tirko de çi tiştê qirêj tênê kifşin tênê kirinî. Destê wan de lîsta 2000 însan hebû. Evna çûn camiyê Erdogan Mervî nimêj dikirin digotin haydê îro em ê kê birevînin. Ya heval û evna dînê Xwedê Quranê jî di rava Quranê dine dest xwe divên yanî em dîndar in em evna eleqa wana dîn îman tune evna sadece kuştin ya vana digot hezar însan hezara însan me kuşt xwe xwe digotin yanî Erdogan Mervê bûya ceme cana xeberdan dibû digot me hezara însan kuşt Digot me goştê wan yanî bedena wan makîna qîma da me goştê wan hûr hûrî kir qîme me kire bîdona me bêton tijî ser kir digot me avîte berê berê bela Xwedê ser van da bê. Yanî ez ê nika meseleke din jî ser vê bêjim yanî eskerekî tirka re eskerî kiriye yanî zartî em mehelê de hevdu nas dikin her rû digiriya 2000 însanê me kurd kuştine zar ra 12 salî serî jê kirine Binî de jî nivîsiye meriv kuştin tiştekî baş bûya en madalya mezin me yê bistan da gotiye. Yani şervanê xûnxarê me yê bistan da gotine. Tiştê ev fotoğrafana min gişk dîzika kişand ber tavê min fotoğrafçî kirê kir Azerbaycanê sala 1970 da. Me ev fotoğrafana giş şandine Avrupayê. Min şande Avrupayê pêşbendê me ra insanê me ra. Aqilbendê Kurda re min got binênê çi hayne serê miletê me, dekete hemû televîzyona navê min deşîfre nekirin. Çaxê ez nika daha Almanyê me ez rehet xeber dim. Ev jî tiştekî din yanî bizamin çiqa însan kuştine vana. Vana digot me însan kuşt dikuşt me dikire bîdona bêton ser de hildişand me davîte behra. Nika eyne wan tehdîta min re dibên. Dibên em ê te bikujin, em ê te hûr hûrî kin, em te em ê her parçekî te heft hew çiya da em ê goştê te têxin qîme, em ê te bêtonê tev zîftê kin têxin otoban. Yanî ez van fîlmê wan zanim ez gişkî yanî destê xwe va lê didim vana paşta naçî yanî. Vana mêrik me da ravandin hevalo eva tiştekî rast e. Yani eva mesela çi çax bûye 20 25 26 sal berê ez tamîş nabim nika ev Erdogan dertê divê ez însanekî temîz im ya û ez ez jî divê tu însanekî qirêcî tu însanekî xûnxwarî te meriv me da ravandinê ha tu înkar dikî nika nikare min ê 15 sal ez dibêjim hevalo derney pêş min cesaret nake ez hemû medya Kurda ra hemû televîzyonê Kurda ra Çünkü xuyê me honin ez wer rica dikim vî dengê me hemû miletê Kurd bine bihîstinê bira gel bibîze em ne hez nakin dengê me bê bihîstandinê zanî gel xuyê me honin ez miletê xwe ra vê pîstî eva Erdogan nika cesaret nake dernay pêşiya min 15 sal çünkü derê destê me de dosyaya heval û hepis raza me yanî qanûn hepis raza me em hepsê de razane riyê wî de welhasil ev însana me teslîm Em hatine malê xwe wê şevê Erdogan, Emniyet Müdürü Ali Yeşildag, Hasan Yeşildag va gi merivê xwe va tînin vî Alî Fevzi bîr em ûçayî wir nînin. Tazî dikin, hildidine kamerê. Seneta lê didin îmzakirinê. Mêrik dikutin yanî îşkenceke mezin lê dikin. Telefoneke patates dinê, telefoneke ser mezara divê ev telefonê tim vekirî be. Mêrik re mêrik divê hûn yanî min çi dixwazin divên te veqa gune kiriye tu ê veqa pere bidî. Perê mêrik û çaxî ser 300 400 hezar dolarî wî hildidin eva pera dizî me xwe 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 re hildane me re jî negotin. Mêrik re divên tu bînî veqa pere bînî yanî nêzîngî 10 milyon 12 milyon dolar pere em ê te azad kin. Mêrik divê soz, kaxizê me hene, nizam bankata çi me, firsadekî birine min, min berdin. Ez ê van gotinê we gişke bikim. Senetê açix, mêrik re vîdyoya wî hildidin, divê tu neynî em ê vîdyoya te, te reziltiya te hemû medyayê de deşîfre kin. Nika eva vîdyoya cem Erdogan Hasan Yeşildag e. Yanî arşîva wan de ye. Zanî? Vê gavê Enqerê evnêk dora Erdogan hemû gişk meriv kuştîne, hemû gi qetilgar in, însan kuştine, xwîna însana destê wan de xwîna hemû mazlûma heye. Mafya vê gavê ser serê hemû mileta bûne bûne xûnxar yanî bûne deccal. Vê gavê yanî Türkiye ez miletê Tirk re jî Tirkî divim me divim bak kardeşim. Türkiye Cumhuriyeti şu anda işgal edilmiş. Türkiye Cumhuriyeti ne Türk'ündür ne Kürdündür hiç kimsenin çetenindir. Şu anda 1000 tane çete hepimizin kanını emiyor. Erdoğan IŞİD terör örgütünün başıdır. Ez Kurdî jî bêjim. Yani ez Tirkî wan re divêm ki devleta Türkiye ya ya Kurda jî ya Tirka jî nîne. Devlet işgal kirine. Evna za, yani zanebûn yani fikreke qirêcî hez dikin sed salî Kurda Tirka hevdu bidin kuştinê dijmintiyê mezin kin. Zanî yani fikrê wan ev e. Hetanî sîstema xwe anî. Gişkî yani mesela an, e, e, mezarê Atatürk teyarê ve merivê Erdogan kamikazî lêxistana paşê hatin girtinê min merivê wan re Edirnê em hepis raza min got ya we çima kir got nika plana me nivî ma Erdoganê plana me paşta bîne îjde 15 Temmuzê kir 15 Temmuz darbe kir xwe xwe vana sawa welatê xwe şer nekir kî ser pera şer kir ser yanî diziyê evî got te hindik bir hindik bir xwe xwe zarê xelqê dane kuştinî Binê vê yanî seçim tam nêzîk bûn sed hew eskerê xwe da kuştinê. Xwe xwe par ra gula berî eskerê xwe didin davêjine hustiyê Kurda, davêjine hustiyê însana dinê. Yanî mesela vê zivistanê vê berfê tu dizanî yanî tu vê însanî dişînî nava wan çil çiya ev ê bê kuştinê. Yanî zanebûn zarê Tirka jî zarê Kurda jî dide kuştinê. Çima eva dijminê hemû însanetiyê ne evna. Nika Erdogan va eyne dosyê de ez yanî mehkeme bûme 15 sala dibêjim rûyê wî nagre dernayê pêş min nabêje Şemsedîn Başah Verrat. Nikare bêje. Çunkî dest min de dosye ye. Ê medya Tirka jî dest wî de ne. Nahêlin însan bibîzin dengê min jî. Ez van gotina dibêjim bira gel bizane rastî çi ye. Çünkü em dernê qanûnê Amerîkayê jî însan hakkarê mehkemê jî hemû mehkemê dunê jî bê kîjan şerîat jî bê ez dawa xwe de heqlî me her tişt bûye vî însanî meriv me daye revandin. Recep Tayyip Erdogan serokê DAIŞ IŞİD terör örgütünün lideri Tayyip Erdoğan bize adam kaçırttı kardeşim. Ali Fevzi biri kaçırttı sen bana bize. Yüreğin varsa çık yalanla. Kurdî bêjim Tayyip Erdoğan tehanî Qumarhaneler Kralî Ali Fevzi bir me da revandinê kincê polîsa me kir, emniyet müdürü, silah, çek, uzî, bombe te her tişt dane me. Şeş meha em bûbûn polîs. Her tişt te dida kirinê. Yanî fehm bikin hevalno. Çiqa qirêcî eva sadece berê de tamleke ez dibêjim. Tamleke ha. Eva çiqa oyuna ser însaniyetiyê dilîzin. Sade Kurdan na Tirka jî. Hemû însana perîşan dikin. Vana ev însan me da revandinê. Mêrik tazî kirin, vîdyoya wî kişandin. Senetan paşê berçavik heye, berçavika berê. Bemû dixine vira, berve sibê zû wê berçavika berê dixine çavê mêrik, sewa mêrik wana teşhîs neke. Ew ê taksiya kirê kirine Vectra, taksiya spî va tînin Beşiktaş Quru Çeşme Parkı dibêjin. Yanî Parka Ziyaha. Tînin Quru Çeşme Parkê, mêrik davijine nava ormîn, mêrik divê misira berçavik vekir, divê min lê nêrî 200 metre dûr erebeke spî taksî çû. Ema min pîlaka Vectra divê, pîlaka wê min nedît divê. Çiçe me şikayet dike. Welhasil hevalno salekî şûnda em gihatin girtinê. Yanî emniyet müdürî hemû fîlma ve hatin girtin ez îna nakim ew emniyet müdürî belkî hepsê de jî nîbû. Çunkî sözde digotin Kartal hepsa Kartalê de nîbûye. Em ne hatin girtinê neh meha şûnda jî ez hevalê xwe nê dinê ewî kurmanc Agrîlî ew hate girtinê. Ez hez nakim navî vir de bêjim. Çunkî ewa welat e hê bira serî wî neyşê. Em hatin girtinê emniyeta Vatanê yanî Aksaray Vatan organîze yanî ew dikin. Me didin ceyranê, tiliyê me elektrîkê didin, me erdekî şil kirine ser wî erdê şil me dirêj dikin. Hemû psîkolojî îşkenca em ne qirêj ser me dilîzin. Dilîzin işte milê nêrî amîrekî wê han hat go Tayyip Erdoğan telefon vekir. Evî got çi xêr e Tayyip Erdoğan çima telefon vekir? Got divêje ew merivêk bin çavê we de bira nevîn neylin navê mi, navê mi, navê Hasan Yeşildax, Zekî Yeşildax bêjin. Erge navê min bêjin wan wana lap bêşînin. Ewa komiserê polîsa resmen orta wê qereqolê de warewara wan bû, digot erge hûn navê Tayyip Erdoğan, Hasan Yeşildax, Zekî Yeşildax bêjin, em ê we qatê pênca de bavêjin. Em ê we bikujin, em ê ser resmî tutanaxê jî binivîsin xwe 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 avêtin, xwe xwe. Em ê wir re jî îmze kin, hûn ê xwiyê we jî nizane hûn ça hatin kuştinê. Yanî Tayyip Erdoğan, Tirkî jî bêjim Recep Tayyip Erdoğan, sen vatanı aradın mı aramadın mı? Allahsız adam. Sen aradın de, dedin mi? Oradaki gözaltı kim? Biz sizin adınızı bile vermiyorduk bile. Kendi kendinize pipirikleşmiştiniz. Bizi polislere, amirlere, Adil Serdar Saçan'ın adamına tehdit ettiriyordun. Recep Tayyip Erdoğan'ın ve adamları Hasan Yeşildağ, Zeki Yeşildağ'ın adını verirseniz sizi 5. kattan atarız. Resmi tutanağa da yazarız. Kendileri düştü, intihar etti. Kendileri kaçarken camdan atladılar, intihar etti. Me Tirkî jî got bira bê fehmkirinî. Paşê sê roj şûnda ez bin çava da me, min lê nihêrî polîsa ez berdam. Yanî hol heye hol ha. Ewî Alî Fevzî bîr hat ez şiklê min nas kir. Ez teşhîs kirim. Vana qelema min keştandin hevalin. Yanî hez dikin min bikujin ema çito qaydî bikujin wê da nizanin nav da ça dernê. Vana ez berdam gu holê ha rûştime herkes yanî normalde em şüphelî bin çava da çima min berdidî Milê nêrî korîdor ha vekirî derî vekiriye yanî dilekî dil can hez dikin ez fîrar kim birevim. Ez fikirî min got ev vî da fîlmeke din heye. Ez birevim polîsê par reva gulê berî min din yanî sewa kes sûc ceza naxe. Yê bêjin îşte ev şüphelî bin çava de xwe xwe revî polîsê me jî mecbûr lêxist mir. Ceza jî naxe. Min fîrar nekir, ez nerevî. Min got vî îşî de fîlm heye. Çunkî ew zilam hat got yek yek pêşî ez hildam got ev bû. Evana em avêtine hepsa Bayrampaşê. Tamam hevalno. Em hepsa Bayrampaşê dine müfetişê Erdogan hat. İfada me hildidin. Go müfetiş ifada me hevalê min din hildan hevalê dinê odeke din ez jî odayê. Hatin me re got Şemsedîn em dizanin. Tu însanekî dil xurtî yanî nartisî teklîfeke me te re heye. Min got xêr e teklîfa we min re çi ye? Yanî em te re hez dikin şirîktiyê tiştekî parve kin hev re. Min got bêjin çi ye? Got ev eva em ser navê dewletê hatine em ê 5 milyon dolar pere bine te tu sira çûnê bîr nolu degeme yanî degema yekî mehkema yek e navê mehkema me Beşiktaşê. Sira kelepça milê te vebûnê got yüzbaşî mervê me sîlaxa susturicî yanî suîqast sîlaxê yanî sîlaxa suîqastê dizî merva dikuje got serê wê de deng hindik dertê ew heye makîne heye yê bide te sira sîlax danê te lêxe ewa emniyet müdürê teva tevayî ev îş kiriye wiya bikuje hevalê xwe bikuje hakimê savcî hakimê mehkemê wana jî bikuje 5 milyon dolar pere em ê binne te en zêde go en zêde tu du sala sê sala razê hepis. Çima? Çünkü bin destê devletê de ev tişt didine te. Bin devlet vêya dide te. Devlet te dide kirinê. Ve Erdogan pişt vî îşî ye. Mexseda Erdogan çi ye? Mexsed çi ye? Yanî me hevala me hevdu bide kuştinê, wan hakim savciya jî bide kuştinê, yekî me. Paşê delîla kişka indake. Yê gulek ji berî qafê min dana, bere, pere mere jî nedidana min. Zanî? Min qebûl nekir. Min re gotin ya tu yê van hepsa nînî. Kê dewsa te ve yê qebûl ke, jiyana te xweş ve, hayata te xilas ve. Tirkî jî bêjim. Üç tane müfettiş Erdoğan'ın emriyle Bayrampaşa cezaevine geldiler. Erdoğan, bana 5 milyon dolar para teklif ettiniz. 5 milyon. Yüzbaşı sana suikast silahı verecek. Beşiktaş bir nolu DGM'de suikast silahın ağzında mermi bile sürülmüş. Yani gotin fişeng bile devi silahı sada tu tetike bikişini. Bana dediler kelepçe açıldığı zaman emniyet müdürünü, suç ortaklarını, hakim savcılarını hepsini öldür. 5 milyon dolar para. Amaç neydi? Erdoğan bu delilleri yok etmek istiyordu. Çünkü azmettirici o. Yani azmet bugün ben mesela iştiraktan 27,5 yıl alıyorsam azmettirici 35 yıl alıyor. Amacı zaten hevalin sonra Erdoğan ev meriv me dida revandinê digo minê ez partîka nû çê dikim saxin bira navê min derbas nebe siyasî jiyana min bira leke lê nekeve bira kes nizame ez pişt vî îşî me ez dikim minê re me ra me ra hepis 32 sal hepis da Erdoğan di sê sala da em dexistin hepsa de. Çima zanî? Çünkü navê wî jî derbas dibû. Navê hemervê wî derbas dibû. Azmêtiricî eva dosya wisa qapat kirin. Nikarin me bikujin jî. Bikuje siyasi ewa wî xerabe la yani AK Partiyê seçimê qayb ke. Yani Erdoğan xwe xwe ceme digot DAIŞ, DAIŞ organîzatörê wê ez im. Eva DAIŞ digot min çêkiriye. DAIŞ ez çêdikim. Tu zanî çito eva proja 50 salî ye nikanîne. Binê internetê binivîsin Tirka da navê DAIŞ mesela Kurdî dibên zarê DAIŞa. Zarê DAIŞa navekî Tirka ye. Yani IŞİD oğulları. IŞİD oğulları DAIŞ yani ta 100 sal 200 sal berê navekî wisa ye. Ewî navî cara dinê devam dikin evna. Tamam birê min xwe xwe digot digot bizler IŞİD oğullarının çocuklarıyız. Erdoğan xwe digot em zarê DAIŞ'in digot. Yani vêva şa dibûn. Yani DAIŞ DAIŞ em zarê kal bavê me zarê DAIŞ'in em zarê DAIŞanin em devama wê ne got. Devama wê ne em ê vê quwetê lap mezin kin. Boy wê Erdoğan du hev DAIŞ hîn kirin, du hev eskerê Tirka yek zareke Kurda bû, bajara min bû. Sefer Taş, rahma Xwedê lê be, yani gundê we nêzik im. Benzîn, benzîn ser da kir, ew zarana eskerê Tirka xwe xwe agir berî canê wan da. Eva emra Erdoğan da. Paşê Boğaz Köprüsü, pira mezin tu İstanbulê, du hev eskerê xwe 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 zarê 20 salî serê wana jê kirin yaw ber televizyona. Binêre çi, yani sözde gotinê va giva devleta Türkiye devleteke hukuk e, devleteke edalet e giva. Heq yani çiqa tu sed merivî jî bikujî te merive girtinê qanûnê devletê dibêje tu viya nikarî bikujî. Tu bînî ber hakim îfadayî bidî hildanê sucî wî heve bavê jî hepsê. Vana çi kir? Wana wan dehşa mexsed psikolojiya hemû gela ya Kurda ya Tirka psikolojiya millet tirsandin. Kê serê xwe ber me quloz ke em ê serê wan jêkin. Eva mesaj dan heval no. Ev mesajana dan. Yani evan proje bû, eva gi proje bû. Vana digo em ê Fatîh, Îstanbul, Aydin, hemû bajarê Tirkiye em ê serya jêkin, em ê mila jêkin. Em ê hemû însanê zimanê erebî xeber din digo. Ereb, em ê zimanê ev jî vir. Yani evna gunê wan ereba jî ne, dijminê ereban. Sadece boy menfaata ewî Gladio wê sîstema xwe, quweta xwe, zarê xwe, zarê birê xwe, zavê xwe zengîn bike, ev tiştan binê zavê Erdogan Berat Albayrak Balkan, devletê Balkana gihil daye destê xwe, otel, plazma, katrilyon, perê vî milletî din. Arkadaşlar Berat Albayrak'ın şu anda Arnavut'ta bilmem ne marina oteller, plaz oteller, şehri komple satın almış ya başbakan, Arnavutluk başbakanı Berat Albayrak'ın emrinde. Vê gavê serokê Arnavutê bin emrê zavê Erdogan daye. Ya perê vî milletî didizin. Eva 15 sal ez boğaza xwe diqeleşim. Ez divêm Tirk no rabin hişyar bin. Bak ev insan we jî heqê we jî dixwe, heqê me jî dixwe, vêrgiyê me dixwe. Vî gelî millet zanebûn hev dindin kuştinê ew Baxçeliyê xûnxar. Minê hûn qer rokî divênin serokê ya tu xwedê gavî serokê illegal e. Zamanê zamanê baş insana re xeber didin qeyek ne Erdogan ne Bahçeli çünkü proje wan heye yani eva proje evî digo û çaxê digo ez ê Kurda gişkê rakim piya bira Kurd komutanê Tirka bikujin ez boy menfaata xwe eskerê Tirka ez ê bidim kuştinê komutanê wan yani arkadaşlar Erdoğan diyordu ki videoyu da yaptım. Diyordu ben Kürt halkını ayaklandıracağım, Türkiye Cumhuriyeti'ni yıktıracağım, şeriat devleti kuracağım. Digo ez ê milletê Kurd rakim piya bira vê devletê xe ez ê şeriatê binim. Yani Kurda jî boy menfaata xwe hez dike bixapîne. Hê jî wisa ne plan. Tamam. İşte çi dike dîn ve te dixapîne. Dînê Xwedê milletê Kurd dizane tu bêjî milletê Kurd ra hê ev kêmas tu bêjî yani mesela dînê te yan Kurdistan ew divê dînê min. Ama eva insana dînê te boy menfaata xwe kar dike te dixapîne gelê min hinekî hişyar ve aqil ve dîn dînê me gişka kes qarşî dînê yani dînê te Erdogan hînî te kiriye. Erdogan Quran da destê xwe ha mala min de ji Quran heye ez jî nimêj dikim ez jî ah Erdogan ev Quran da destê xwe got min Quran daye destê xwe te ketme van riya. Tirkî jî bêjim biz elimize Kur'an aldık çıktık yollara. Biz bu topluma huzur getireceğiz. Biz barış getireceğiz. Kardeşlik getireceğiz. Lan Erdoğan sen bana demedin mi git PKK'nın üst düzey komutanlarıyla görüş benim üzerime fazla gelmesin. Bu cumhuriyeti zaten ben yıkacağım. Erdoğan te cemi ne diku here serokê PKK ra Avrupa'yı ra ene mezun ra bêje bira zêde min nexenqînî sen bida ne ez ê vê devletê tevkim zaten. Ama te binî va çi digot te digot ez ê sadece menfaata xwe ordiya xwe çêkim. Yani ordike dehş çêkim. Nagaze dîsa yani nefesê Kurda nade hildanî. Xapand. Xapand bira derê min video şikir eva belki 15 sal ez hemû qirêcî binî wî dibêjim binêre cavê nade. Nade yek merivekî newêre cava min nadin. Binê hevalno yek yek carkî ilk xeber daye ez im. Evnê dinê gi pey min ra deketin. Em mesela evnê dinê besa perê xwe dikin nizanim habû yaw ez besa meriv kuştinê dikim. Serokê Türkiye berê Turgut Özal Kurd bû. Abdullah Çatlı Azerbaycanê jar dayî Demirel da kirinê. Süleyman Demirel hatin Haydar Aliyev Azerbaycanê bikujin. Hayata yani hayata Haydar Aliyev jî min xilas kir. Haydar Aliyev jî eslê xwe Kurd e. Paşê Aliyev Demirel digere divê yaw birê minî Tirk tu çima min dihon min dikujin? Demirel divê teyara xwe de warê Esenboğa hava yani hava alaniya Esenboğê. Tê Mehmet Ağar, Mesut Yılmaz, Tansu Çiller, Bahçeli, Demirel dibêjine Haydar Aliyev em Türkiye yek şert em ê te efû bikin. Xêr e zaten sê meh beriya wê Demirag yekî Demirag gule berî tiliya rahmetî Turgut Özal bû Turgut Özal nemir. Go ev cana Xwedê daye Xwedê jî bistîne. Lê nêrî nekuştin gote Haydar Aliyev em ê şertekî te efû. Çi ye? Turgut Özalê derê Türkiye Cumhuriyetleri bigere yê son duraxa wê Azerbaycanê hatinê wira Rusyayê jareke orijinal yani jara merê kobra hazır kirine kirine limonatay mervê mey bidê. Sadece tu bîne mêvantiyê bike yani wê zemînê hazır ke. Nazım Kopuz hevalê minî hepsê ye Rizeliyê. Herin hepsê ye Erdoğan. Daha de here tu qatilî zaten. Kanê yek hakimê Türkiye ya yek ranavetiya mehkemekî venakin hevalno. Fotraf destê min dane, serê zara jê kirine, însan qetil kirine, yaw na mirine. Çi dibêjin zanî Şemseddîn? Tu terorîstî min re dibê. Tu tînî serê Tirkiyê dibêjî. Tu tu tiştê Tirkiyê gere dünya nebîze ulan şerefsiz we însan kuştine, we zarê danzdeh salî kuştine, we serê zarê xelkê jê kirine. We cumhur reîsê xwe xwe kuştiye, we xwe xwe cumhur reîsê xwe daye jarkirinê. Kê dane jarkirinê? Abdullah Çatlî. Abdullah Çatlî îşlikekî spî xwe kir, papyona kire bira xwe. Turgut Özal sala hate Azerbaycanê YouTubeê binêrin, yek tîne lîmonatê dirêj dike. Sayın Cumhur Reisim, sana hediyemiz. Ber çavê jina wî jar danê mêrê kuştin. Xortekî nûla mi Azerbaycanê tê mala ez kurê Turgut Özal hevalê min e. Ahmet Özal ez tim xeber didim, silavê xwe jê re dişînim, ew jî şewitiye. Divê tam me yanî divê me kê bavê me kuştiye jar deket divê em ser de diçin divê telefon tê divê min re dibêjin Ahmet tu zêde ser vî tiştî de herî em ê te jî bikujin ciya te jî xwişka te jî Efe jî Zeynebê jî we gişka enda kin. Yanî eva cara yekî nîne Turgut Özal rehmetî carkî jî teyara wî hewa da bombe teqandina Ahmet Özal got ez pîlot bûm mihanî teyara berjêr kir got. Tim yanî ev însana hez kirine bikujin en sonê de ji kuştin. Yê kuştî Abdullah Çatlî ye. Abdullah Çatlî vê gavê nemiriye. Hema ez war Abdullah Çatlî qes susurlu qezasî em ê însanê me aqilbend dizanin ez çi dibêjim. Wera trafîk qazasî Sustan yekî din kuştibûn yekî bêda bêdê bêbav êtîm. Fotrafê Abdullah Çatlî ser şiklê wî kir qes ber medyayê gotin Çatlî hate kuştinê Çatlî kimlikeke din va vê gavê ortalixe ye dîsa. Tamam Çatlî nekuştin. Çunkî vana sira Turgut Özal Çatlî dana jarkirinê Çatlî du sê meriv kuştibûn yanî meriv kuştinê dihate gerandinê be Interpol pey bû yê bigirtan. Evan sîstema dîsa Erdogan, Demirel van xûnxwara gotin ne Çatlî tu Turgut Özal bikuje em ê te kimlikeke din navekê din em ê rûyê te gişkî biguherînin em ê te dixin merivekî din. A vê gavê Hollandê xestexaneke ye sêsî 400 hezar dolar didî hetanî destê te va rûyê te va te dixe însanekî din. Te dixe însanekî din yanî. Zanî vê gavê ve çiqa merivê wan hene xwîna Kurda xwarine, xwe xwe Tirk kuştine, zarê Tirka kuştine. Vê gavê em însanana navne din va besa va teze ser sosyal medyê. Yanî ez dîtime min digerin divê işte ez nikarim navê xwe deşîfre kim Erdogan, Demirel, Kenan Evren, Mehmet Ağar, Bahçelî divê wisa waka Kurd me dana kuştinê ev zilam divê. Yanî em ez destê van Kurda kevim yê xwîna min bixwin. Ema divê vê vana çi kir? Rûyê min degiş kirine, destê min destê min guherandine. Jina min bîle divê min nas nake. Jina min bîle ser besa bidin wî ser min re ya. Yanî vana dikir ev tiştan. Hevano bax Uzî, silahê Uzî dane me. Silah dana me, glok dana me, bombe dana me, kimlik dana me. Yaw ez vî îşî da min meriv me dana ravandinê. Erdogan tu mêrî derê pêş min nika bê virra dike. Tu divê Selahattin Demirtaş hetanî ez serokê Tirkiyê bim tu hepsê dernayî. Belkî tu çî? Tu kî te xwîna vî mile. Ez banga xwe hemû Kurda dikim. Erge we da minê ez dunê da dibîzim du hev Kurd xwe xwe hev ra şer dikin ev roj boy min mirine. Ez we gişka xwe ra kurapê xwe hesab dikim. Û em zarê apê hev in. Miletê Kurd miletekî dilpak e, zû tê xapandinê. Nika hevalno ez nikarim nika ser vê programê hemû pîvaza spî kim. Belkî însanê min nas nake nika hon dibêjin pekî Şemsedîn çi îşê te nav van de hebû? Ew ê birîna min der nekin. Derdekê min jî derdê me jî hebû. Însanê zane fehm dikin ez çi divêm. Fikrê me jî hebûn, xeyalê me jî hebûn, me jî boy me boy karê însaniyetiyê me jî tişt difikirîn. Me got ew 6 milyon dolar me re bê, em ê jî însanê xwe re fayde bin, tiştê xweş bikin. Zanî erdê me me difirot. Yani 8 dagar erd Çengelköy 26 milyon dolara me difirot zaten rê wî erdî de ev bela hanîne serê me erd jî firotin xwe re birin perê me jî ser ma. Em çi ji heqê xwe dixwazin Erdogan tîne polîsa ser me de dişîne, eskerê Tirka dişîne, hakim savciya komplo dike me davije hepsê. Birê min yanî însanekî şexsî nîne tu jê re şer bikî. Yanî devletekî ser te de dajo. Tu çi bikî? Mecbûr min hesabê kir. Min got ez Tirkiye bimînim, ev rê nûta nûta vaka însanê me bêsuc bêgune emir boyî min hepsa de yê min çirût bişkin. En îsî min got ça îro mesela vaka şehîdê me vaka însanê me boy şeref namûsê xwe şewitandine carekî de benzînê ser xwe dike ez jî hêdî hêdî xwe dişewitînim boy vî gelî. Hêdî hêdî fikrê xwe va hez nakim tiştekî wan binî de bimîne, veşantî bimîne. Ez ê gişkî bêjim, ez ê qirij. Erdogan min re mektûb nivîsiye, mektûba ew dîlekçeya wî heye, qaşe. Min re dibê Şemsedîn Başak here Ewropayê serokê PKK re pêşbendê wan gişka re xeber de bira zêde ser min de neynî, bira min nexenqînin. Zaten ez ê vê cumhuriyetê tepkin. Bakın Türkçe de söylüyorum. Tayyip Erdoğan bana aynen şunu söyledi. Git Avrupa'daki PKK öncülerinden rica et konuş beni fazla boğmasınlar, üzerime gelmesinler. Ben zaten cumhuriyeti yıkacağım. Herkes rahatlayacak. Ve böyle herkesi kandırdı bu adam. Bu adam bir darbecidir, bu adam bir katildir, bu adam IŞİD terör örgütünü ben kurdum diyordu. Erdoğan digo IŞİD terör örgütü mi çekiriye, serokê wê ezim. Îro mesela divên ya cemaat, yani cemaatê dindar. Ya en cemaata mezin AK Partiye. AK Parti yani AK Parti nokta IŞİD. AK Parti nokta DAEŞ. AK Parti nokta DAEŞ. DAEŞ wî çêkir. İnsan vaka insan serî da jêkirinê. Eva dînê Xwedê hemû Avrupayê kê insanê serreş dibîne divê ev jî DAEŞ e. Erdogan ev millet yani mervekî bêje minêre mervekî bêje anegorek dînêk ez hîn bûm gundê xwe da melê gundê me ez bejna xwe ber ditewînim destê wî paş dikim apê Hecî İbrahîm yani bavê min dudya bû Quran hînî me kir hurmeta me jê re heye Qurana wî hînî me kir nikok dînêk ev Erdogan dike yaw eleqe tune eleqa wî tune ya em na deccal in yaw em na xûnxwar in em na dijminê însanetiyê ne Erdogan yani eleqa wî merivekî bêje ez însanekî baş im. Yani meriv gere çepik lêxe ama merivekî rastî jî rastî bêje ez Müslüman im gerekî bibe însanê dunê de enî baş. Çünkü tu soz didî Xwedê alema. Tu divê ya Rebî ez ê bibim însanekî baş ez însaniyetiyê re pîslikê nakim. Ev Tirkiyek Xwedê gavî Müslüman, Kurdê me Xwedê gavî Müslüman. Ya ez ê nika Tirkî jî bêjim. Boy Xwedê. Erdogan go ez riya Hazreti Muhammed im, Muhammed da me. Go ez riya Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali da me. Kanê kîjan hereketê wî nûla wan e? Ka hele hat carkî binêrin. Ya pera didize. Wer çivala va. Vê gavê vekeleta pîlotê Erdogan cem min e. Antalyê, Antalyê, qaşe, îmze her tişt. Çi dinivîse zanî? Pîlotê min çivala va, kamyona va çiqa pere bibe Avrupayê kes nikare tişkî bêje. Otêla biştîne, banka biştîne, erda biştîne. Teze teze mehekî beriya wê Frankfurt konsolosa Frankfurta Tirkiyê berê xwe ra sand kire malîkane xwe ra. Konsolosê kelm gişka xwe ra distîne. Konsolos ya konsolos yani konsolos kî ye? Ya Kurda ya Tirka ya hemû mileta ye. Îro vêrgiya Kurda va Tirka va çeka distîne, sîlaxa distîne pê sîlaxê me va nêdixe miletê me dide kuştinê. Yaw eva perê min e birê min. Em Tirkiye de 40 milyon Kurd in boy Xwedê hemû ew Kurdê me hêk pey Erdogan çiçe pey DAIŞ çiçe pey AK Partiyê yaw bibin insan bibin meriv ev insan we dîn ve dixapîne we dixapîne birê min bira tu azad vî bira tu şeref namusa xwe ve û bi şeref namus meriv nanê tîsî pîva jî bixe wê şereftir e. Yaw bes e yaw em dunê de televizyonê Avrupayê ez deketim min got em dinyayê de 100 milyon Kurd in hê medreseke me nîne. Hey Avrupa min got hûn jî me re durûtiyê dikin. Hey Amerîka, hey İngiltere, hey İsrail, hey Rusya. He? Devleta Tirko Erdogan aynı van xûnxara bav kalê me xapandin. Ez neviyê Abdülmecid Begim. Eşîra Sîpka. Yani Abdülmecid Beg kurapê bavê min e. Lê dixe Rusa Ermeniya hetanî ava Ares püskürtmüş dike divê a sınır vire. Vê derê sınır e. Kalkê min Şemsedîn destê Ermeniya Rusa da esîr dimîne. 5 salî bûye. 15 salan. Bavê min rahmetî got, bavê min Şemsedîn digot navê wî min kiriye. Rahma Xwedê kalkê min dê bavê we ve jî. Got digot law me zulmek esa kişand. Got van avan xûnxara me re ji xayîntî kirin. Got kalkê me apê me kurapê me Evdilmecîd Beg got xapandin. Got gotin werin yalî me bikin em ê Sîva Sêwir da navê welatê we têxin Agrî Kurdistan Cumhuriyetê. Min ê ça xapandin hevalno. Evna însan ne bêbext in bêbext. Gi xapandin gi go law Rusa Ermeniya nan nedidana me. Esîr maye da zara dest wan da Ermenî sila ber yê me revîne zarê çûk rehîn girtine gotine û ser me da bên em ê zarê we bikujin. Sawa xwe xelas kin mêrika. Got nan nedidana me bavê min min re got. Kalkê min 41 salî jar danê dîsa. Eyne evê sîstema eyne de Erdogan devama wan e. Jar danê bavê min got ez 10 salî bûm êtîm mam. Go bavê min digo law nan nedidana me min dîzîka danî memkê çêleka dimê. Nika eva devlet Bahçeliyê xûnxwarî ser ser hesin dibêje kî Alaaddin Çakıcı navê Çakıcı digo. Lan Çakıcı kî ye? Nizanim şehîdê bavê me ye. Şehîdê bavê şehîdê me ye. E peki ulan xûnxwar, qatî, terbiyesiz. Waka Kurd we boy xwe da kuştinê em ev Kurdana kî ne? Kalkê min 15 sala riyê we da. 15 sala şîrê memkê çêleka mêt. Yanî benê ez vê pirsê kê re Kurdê me re dibêjim. Aqilê sivik barê giran. Min rokî bavê xwe re min got bavo em çima bê welat in? Em waka miletekî xurt in, miletekî cesaretlî ne. Ya eyb nîne min got em çiçin mektebê zorê zimanekî din ê öğretmen porê min çûr dikir ez hil dibiriyam erdê de dixim. Dê bavê me re eytî dikirin nika digot pîcê Kurda wa çima Tirkî hîn nebûye. Eva yanî eva qeder e. Hetanî îçê mala me zorê zimanê xwe hîn dike. Ya û zorê 40 milyon Kurdî te hê tifaqa xwe nekiriye yek ya. Eyb e ya. Eyb e ez kurapê xwe re hez nakim şer kim ya. Hezkî tu tav ex partiyê bêjî, tex MHP bêjî. Boy nanê xwe kar dikî birê min. Dar ser koka xwe hêşîn dibe. Miletê xwe re bibe yek. Ez were biborîn belkî nava de însanê gela maqul zana min temaşa dikin. Kêmasîka min heve ez we yanî baweriya xwe dixwazim, özür dilemiş dikim. Heval em şewitîne bes e. Bes e ez hez nakim ku rapê xwe re şer bikim. Em zarê apê hevin. Nav ax partiyê diva ji pey malê dunê jî çi birê min. Miletê xwe re yekîtiya xwe çik îro nav ax partiyê de 207 millet vekîlê Kurda hene. Yaw hûn bûne kevir. Ya rokî dernê bêjin ya nertisin ya. Sewa malê dunê honê çekin em gişkê bimirin. Ya bêjin birê min mekteba Kurda çima tune? Türkiye 40 milyon Kurd e. Mektebeke Kurda tune hûn tişt evan rayê hûn rayê Kurda bihatin wê meclisê. Çima hemû sûc gune dixin hustiyê Dem Partiyê HDP her tiştî hûn jî Kurd in. Madem we nav ax partiyê de cihê xwe daye bibin mêr kurê meriva bibin dengê gelê xwe. Dijmin pişte divê kî çi divê zanî? Merivê gelê xwe re xêra wî tune yê min re çi be? Sibê pehna kesa texe mala te tepke. Yê mala te tepke. Birê min em boğaza xwe diqerişin ez ez pir însanekî gelhez im, kurdhez im, miletê xwe zef hez dikim. Hinek me re divên tu çima ketî ez nikarim hezbûn pîvaza spî kim, min fehm bikin. Derdekî me jî em nikarin bêjin. Demekî hedefeke me jî hebû, we fehm kir min çi got. Birê min çak çet divên ya Alaaddin Çakıcı işte Kabadiyay Tirkan e, nizam ewî dinê Kabadî. Kardeşim ez jî ez jî Kabadiyay Kurda me, ez jî çeta Kurda me. Ez jî çeta Kurdistana xwe me. Me xayî dernê, birê xwe xayî denê, însanê xayî denê. Me bejna xwe ber miletê xwe tewidandiye. Ez destê hemû dayikê Kurdistanê paş dikim. Ez dest ez van gotina divêjim, vala navêjim. Însanê însanê zane min rind fehm dikin. Erdogan îro dosya min wî tevayî nebûya min nikaribû tişta îspat bikira. Ya destê min de îspat heye hûn çima vêya qula miş nakin? Boy Xwedê. Destê min de belge heye. Erger vir ve ez ê serê xwe jêkim ya min bikujin ya. Evî dengê hemû dinê, Amerîka, İngiltere, İsrail bira dünya bibîze boy Xwedê. Evî însana qatil e, eva serokê deş e, ber çavên min deş Erdogan çêkir. Erdogan deş, deş organize kir. Serokê deş Erdogan e. IŞİD terör örgütünün lideri Erdogan'dır. Bu bir suç duyurusudur ya. Hemû hakim, savcı, insan hakları şikayet dikin. Serokê DAIŞ Erdogan e. Vî însanî derhal bigirin bavêjin hepsê. Tayyip Erdoğan IŞİD terör örgütünün lideridir. Bu adamı bir an önce insan haklarına, Amerika'ya, dünyaya sesleniyor. Türkiye'deki hakim savcı bu adamları bütün şerefli komutan hakimlere söylüyor. Yakalayın kardeşim bunu getirin beni de onu da mahkeme huzuruna. Bak biji binin ez xwe xwarim konsolosa Türkiye. Şeref sözü dedim. Bira milletê me me xwayî derê Bira bibin dengê me, bira me nevijin hepsê. Ez ê herim Tirkiyê. Bira Erdogan jî bê. Ez ê qaydê bavê min ça mêr bû. Topa Ûris tev kir, ez ê ji Erdogan wê sarayê tev kim. Benim dedelerim nasıl Rus'un tankını topunu aldıysa ben de Allah'tan bunu istiyorum Erdoğan. Seni o saraydan ben alacağım. İstanbul'a insanı zalim mi çil etkir, biborînin. İnsanı nüta Erdoğan mi 400 kilo nan verdi xwarinê. Şeref namus hevalno. Însanek nûla Erdogan diz xwîna însana dixwar min dada rûniştandinê min digot bixwe. Min na min digot em kurmanc miletekî mêvanperwer in. Nanê min bixwe oxlim. Min zikê wî diteqand hatê min digot heran. Merivê zalim gere tu heqî yek te ra çîçeka tîne tu jî gula bibe. Yek te ra însanetî gula yek şerra tê tu şera. Yekî gule kişanda te tu jî kevir hilde lê xebirê min. Erga gulê va tê tu jî gula xwe bikişîne. Ben tu ez ê tirkî jî bêjim. Sana sîlaxna gelen sen de sîlaxna git. Kardeşim ya! Sana sîlaxna gelen kê sîlaxa xwe va tê texe tu jî bikişîne lêxe. Başka çare te tune. Tu zaten mirî. Tu vê gavê tu nizanî em nayê 30 mîlyon însan bikujin. Proje van da 30 mîlyon însan zarê Tirka zarê Kurda yanî yê vî hesab bikin 1 mîlyon sal Tirk, Kurd, Ereb tim hev ra dijmintiyê bikin em na jî zarê xwe ve para bixwin, kêf bikin, Amerîka her derê malê dunê yanî qirêjbînê bikin ya vêrgiyê me gişkê didizin. Biborîn ez daha dibacim hevalno Waka serî hatine jêkirinê, fotoğraf min dîtine, ewî kuçikê xortê Tirka Azerbaycanê me karê xwe dikir, em boy nanê xwe çûbûn, ev fotoğrafana min gid dît, şahidê me hene, min gid vîdeo kirine, Ritman Çiftçî, ew jî şahid e, min gid dane ewa vîdeo, jinikeke xûnxwar navê Halîme ye, Berlînê, sê saeta min re röportaj kir, got ez ê te bidim medya Avrupayê, navê xalê wê jî Albay e, Albay navê wî bêjim, Erdar Sarızeybek, xarziya wî mêrkî ye giva jinik. Min êrî got Şemseddîn Başak got serrê Tirkiye dide devra. Evan vîdeona gi inda kir. Neyşt derê piyasê, neyşt. Sadece tiştêk hatiye şixulê wê çûye medya Almana ra gotiye 50,000 euro pere bidin me ez ê bidim parvekirinê. Ez ê yayınlemiş kim. Ez serê we neşînim, ez bejna xwe ber hemû dayîkê Kurdistanê berjêr dikim. Ez dîsa Xwedê xwe ra şikur dikim. Cara din ez bêmê dunê Xwedê ya Rebî dîsa bira dayîkeke Kurda min bîne dunê. Min hetanî nika min tu carekî miskal serê miskalekî min miletê Kurd ra xiyanet nekiriye. Veya bizanim. Min gelê xwe ra xiyanet nekiriye. Ew rojak ez xiyanet bikim jî bira ez ê xwe xwe gulekî berî qafê xwe dim. Min ez van xûnxwara ra şer dikim hevalno. Gelê min, dayîkê min, xwişkê min, kurapê min, birê min, em zarê apê hevin. Hemû Kurd kurapê min in, qîzapê min in. Tamam. Dayîk dayîkê min in. Ez ê van ra şer kim, vasiyeta xwe were dibê. Min lê nêrî şer inda dikim, ez ê gula sonê berî qafê xwe. Evî sozî dimewe. Mazlum Doğan ça agir berî canê xwe da dawet kir, ez ê jî wilo hêdî hêdî vana rezîl kim. Eva jî taktîka min e. Eva jî stratejiya min e ez sivan dikim. Yan ev ê pêşta here kal bavê min kurapê me Kurda va ça tank topa Rusa devleta Rusyayê veya bizame tu rokî hez nake Kurd ajat Kurd azad min çima zanî riyê işte van xûnxara da. Çünkü divê we çima pişta wan girt ve pêş Rusa Ermeniya şer kir işte wê heyfê me dedixin. Tamam birê min. Pir aqil bin em heşê xwe binne serê xwe ez divêm ya Rabî biraz Kurdekî azad bin şeref namus ez ê xweliyê bixwim xweliyê. Ez ê xweliyê bixwim yeter kî bi ser axa dayîk bavê xwe jiyana xwe bikim. Tamam. Îro her miletekî me her serê dunê sürgün bûye eva qeder nîne yanî. Eva qeder nîne. Ya Xwedê te re aqil daye te. Mêjiyê xwe bixewtîne. Doktere bîlim adamekî bira Almanyê me re çi got zanî? Got bîlim adamê dünyayê we dikenin. Min got çima? Got dibêjin yaw evna 100 mîlyon Kurd in, evna akî tifaqa xwe têxin yek. Ya Amerîka jî van nikare. Ya honê kevira va welatê xwe bistînin, ya honê her tiştê xwe. Yanî heqê xwe demokrasî ya hema şiklê xwe belî ke ya îro ez birê te me sewa te xwe dixwim bed xûn dilê min dikişe ya me qarşî dijmin qarşî xêrnexwasa bê kur ama xîreta min re çi yew sewa heva heva malê dunya çima birê xwe difroşim ez çima miletê xwe re navim yek ya ne miletê me gune evan qîzê me waka însanê me sewa vî miletî çû cehş ra şer kirin şehîd dikevin waka zulmê dikişînê bo çi binêrê min ser pêşmerge YPG hemû şervanê Kurda kilam gotiye. Ez stranbêjim jî ez bang dikim pêşmerge ra boy Xwedê bi ziman ez ê gotin bêjim. Ez bang dikim pêşmerge ra, ez bang dikim YPG ra, ez bang dikim YPJ ra. Bira şervanê me bibin yek bes e. Bibin yek qurbana serê we bim ya. Em miletekî şêr in, em miletekî xîret in, em miletekî mêvanperwer in. Kultura mêvanperwer ya. Nav miletê Kurd re heye cîhanê de çem kesî tune. Bes e da bes e ya Çekoslovakya bura 100,000 welateke, Belçîka 400-500 hezara welake, Azerbaycan 4-5 milyona welateke, Ermenistan 2-3 milyona welata. Ya tu dinê de 100 milyonê tiştekî te tune ser de jî te re terorîst dibêjin. Me ev kilam jî ser wana gotiye. Min gotiye köyümü bombalarsın bana terörist dersin. Halkımı bombalarsın bana terörist dersin. Çocukları öldürürsün terörist dersin. Çocukların başını kesersin terörist dersin. Lan oğlum terörist sensin. En büyük teröristsin. Kurdî jî dibêjin. Min gotiye hûn gundê me bomba dikin me re dibên terörist. Zarê me dikujin dibên terörist. Gelê me enda dikin dibên terörist. Zimanê me enda dikî dibê terörist. Teröristê ennî xûnxwar hûn in. Hûn in terörist. Ez silavê xwe we re dişînim. Yani Tayyip Erdoğan serokê DAIŞ e. IŞİD terör örgütünün lideri Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bize adam kaçırttı. Dosya elimde. Tayyip Erdoğan meriv me da revandinê. Tayyip Erdoğan kincê kincê polis ez insanek sivilim yani. Kincê polisa me 12 meriv. Kincê polisa me kir. Silah dane me, bomba dane me. Tayyip Erdoğan. Hasan Yeşildağ, Zeki Yeşildağ. Birê Hasan Yeşildağ, Zeki Yeşildağ, Ali Yeşildağ jî suç ortağê min e yani. Me re tevayî ew jî silah ser. Me meriv revand ya. Me xwe jî bir mekanê Erdoğan şirîkê wî Hasan Yeşildağ. Tamam. Îro Selahattin Demirtaş Tayyip Erdoğan nada berdanî. Metin Külük nada berdanî. Ewî dinê yekî xûnxwar e Hasan Yeşildağ emrê dinê navê em din nayê bîra min. Trabzon çetesî heye. Ez hez nakim reklama wan bikim. Ya giş insan qetil kirine, meriv kuştine gi Enqerê ne. Ya eva çito edalet? Yani insanê saf temiz çete tînin îdare dikin. Hukm ewna dajun. Ya nika Türkiye de ez miletê Türk ra jî Kurda ra jî gişka bangax dikim. Ya 90 milyon insan 507 çete mafya kuvvete vanak jî. Kardeşim 90 milyon halkın gücü 500 tane çeteye yetmiyor mu ya? Lan vur tokatı indir aşağı ya. Şeref namus mi xo tenê zor bûm. Min 10 meriv kalem saçayı wan kir ya kalamê va ya. İrada te tu dil bik tu zaf kurtî. En kuvveta mezin irada te ye, akılê te ye, bixewtîne be ya. Ya nebêje kuvveta min nagihîje kesî. Kuvvet pir e. Îro 20 milyon miletê te berjêrê meydanê me honê kevir e va barîvandin ya. Ew dikare sivîla bikuje. Birê min heqê xwe tu hê jiyanê diya xwe nehatî dunê viya tu kuştî vê sistemê hûn kuştine. Ez Tirkara jî divêm, ez divêm werin sistemeke sa bînin her meh bira perê we neyê dizandinê, bira perê we nedizin her meh 100 milyar hesabê we bankê de bira bikeve. Çünkü pere sadece pira İstanbulê perêk top dibe vergiya wir bidin feqîr fiqara bi şeref namus insanê duruma wan ne baş namîne. Sadece Boğaz Köprüsü'nde toplanan para ya fakir fıkaraya verirse halka yardıma muhtaç insan kalmış ya sosyal bir devlet olur. Hazine pere gişke dedize. Para gişke dedize kes hesap nikara pirske. Yani vana gerek ki em gel insaneti baş yani seri da banga me milletê me re ye. Ez çi qasî nezamim ne baş bim yê te me birê me birê te me milletê te me. Hine nezanê me yoruma davêjin na tu jî çeteyî nizam çi birê me çaxê me xwe xwe çavê hev dexistinê nîne. Zanî rahmetiyê bavê xwe re min got bava em çima bê welatin ev pirsa te bîra min rahma Xwedê kal bavê we got çima zanî kurê me got em milletê me Kurd dijminê xwe re mesî digirin em birê xwe re ji kusî digirin. Nav me de yek me hinek pêş da çi em divên em çerî panekî lêxin. Kuro birê te me kurapê te me tu çi dixwazî? Çima dijmintiyê me re dikî? Çima birê xwe re dikî? Here namûsa te kê namûsa me de ew kiriye zulm lê kiriye em herin dawa namûsa xwe bikin xwe xwe hev re zulmê nekin. İnsanê me hatine xapandinê jî vî zimanî merivê zane birê xwînî nezan deyndar e. Tu jê re çi qasî serdarî ew ê lap dijmin ve bive yek qarşî te bilîze. Aqil siyaseteke mezin, aqilekî mezin ku rapê xwe re şer neke. Yani îro şervanê Kurda giş şervanê me ne. Yani pêşmerge kî ye, YPG kî ye, YPG. Min re divê Şemsedîn tu kîjan partiyê digirî? Birê min açık rengê min belî ye. E partiya min Kurdistan e. Ez devleta xwe dixwazim. Bira wa qasî dijmin ser min. Heqê min e, nûla şîrê ciya me em welatê xwe dixwazin. Partiya min tune, partiya min kê Kurdistanê dixwaze ez ê sola wî de destê wî de avê bixwim. Ez bejna xwe ber hemû dayîka mezinê xwe berjêr dikim, kêmasîke min jî heve efû be. Em vir de xilas kin, nêzîngî saetek 5 deqe ye ez hezanim program devam kir, normalde nîv saet bû. Erdogan serokê DAIŞ e. Erdogan meriv me da revandinê, evê. Manşet kin yanî. Erdogan meriv me da revandinê Alî Fevzî Bîr. Kincê polîsa me kirin, şapka dan, silah dan, kelepçe dan, uzî dan, bombe dan. Em însanana binê ez nav behrê de, okyanûsê de tamlekê dibêjim. Hemû kurum, hemû yanî resmî devletê de Tirkiyê de gi dizî ye, heqê milet dixwin. Heqê Kurda, Tirka gişka dixwin. Hedefa van jî ev xwe Erdogan Tirk jî nîne yanî. Dijminê Tirkan e jî. Hez dikin Kurda, Tirka xwîna hev de hevdu bigevizinê. Zanî? Yani gerekî Tirkiye medeni jî aqilê xwe bine serê xwe bakın medeni Türklere sesleniyor. Erdoğan'ın projesi ve onun avanelerin amaçları Kürtleri Türkleri birbirine kırdırtmak. Tamam. Ve bakın Erdoğan kendi diyordu ya ben bu cumhuriyeti yıkacağım. Ya digota Kurda, digota Kurda yani digazê Kurda her komutanı Türk'a bikujin. Bakın diyordu Kürtlere diyordu Kürtleri ayaklandıracağım. Kürtlerin yani genel kurmayını, komutanlarını hepsini öldürteceğim. Digazê bira Kurd herin komutanê Tirka gişka bikujin ewnî qarşî wî, ewnî pêş wî sekîne. Hedef çi dîsa van Kurda bixapînin, Tirka jî sa. Bixapînin dîşa têxin bin bondira xwe bi ser navê dîn, bi ser navê Virrava, Osmanî nizanim çi. Ula Osmanî hetanî qirka xwe xwînê daye. Osmaniya çi? Hevalê min î zartî ya Kurd e, Kurd. Xwedê aqil bidê, mêjiyî veke. Min re divê Şemsedîn şûrê xwe tûj ke, em ê serê Almana, Fransiza, Amerîka gişka jê kin, em ê dinya gişkî têxin Osmanlî. Kurê min lo, tu bi welatê te bin desta de tu xwe here pêşiyê baxçê xwe temîz ke. Te maye Osmanlî. Osmaniya çi? Û di zimanê te, namûsa te, şerefa te gişk hildana bin desta, tu min re divê Şemsedîn şûr hazir ke, em ê serê Alman, em azatma nanê Almana dixwim, ez ê ser de jî serê Mêrika jê kim. Terbiyesiz. Baxçê te xwîn e, welatê te Türk e. Ez zar bim digotin devleta Müslümana gişk medenî ye. Anadolu toprakları medeniyetin beşî. Yani Anadolu yani e, devleta Türk, Arab, Kurd lê ne ciyê medenî ye. Nuka ez difikirim ya Edvê madem ciyê medeniyê ye vaka zulm çima dibe? Serê insana çima jê dibe? İnsan çima tê kişkirinê? Çima dizî dibe? Ciyek medenî heqê însaniyetê heye. Yanî zimanê însana serbest dikin, welatê însana dest nadî ser. Demekî tu qirêcî, tu medenî nî, tu virra dikî. Virreke mezin wan medresa de firotine me em xapandin. Paşê çi gotin? Gotin em zarê xwe birine xwendinê bira bibin doktor, hakîm, bira bibin serokê. Bira bibin serokê bira min digerin telefona biborîn hevalno. Bira bibin serokê welata. Ya îro yek xwendine Xwedê gavê ilma Xwedê ev Quran te keve Erdogan Xwedê bela xwe bide te zalim Allah senin belanı versin Erdogan çete nebere be. Bira bibin serokê welata. Îro lê binê ewnêk xandî gi şerra dadixin. Gi insanetiyê de nekuştinê. Demek ki her tiştê van qirêce. Eva 100 sala qasê deke 45 yani qasê deke 45 me dinne gokirinê dinlemişkinê. 100 sala eyne pirsa dora wê qasî ya hinekî daha fikrê xwe vekin hinekî minê 80 sal berê evê Roma xûnxwarê wan çiyar hewkalkiyê min birin Îdirê Iğdır Serhadê Iğdır Taşburun kafa kesen bölük yani Iğdır Taşburun bölüka serjêkirinê ev bölük hêsa disene birin serê kalkê mesela şêxa da kalkê min jî tev wê îsyanê bûn serê gişka jê kirin dara da çikandin rehmetî pîrka min e Fatma hetanî belkî xalanê min bira min temaşe dikin bira dilê xwe min nekin ez tamîş navim bes e pîrka min Fatma hetanî 20 saliya min şîna wan mêrê xwe birê xwe dikir Kerîmê Kelo apê bavê min kalkê min Şemsedîn 41 salî jardanî şîna wan dikir pîrka min digot lo bendê Romê rizya ye yê we jî indak Ewa bölüka mehanî mektûb nivîsî vê sîstema xûnxwar min got birê min vê bölükê qapat kin têxin müze em bêjin bir da însanetî tiştê ne baş bûye qirêjî bûye na got eva şeref namûsa me min ê eva fikra 100 salî berê hê devam dike ez zareke 5 salî bûm pênc Xwedê tu şahadî zareke 5 salî bûm Iğdır Îdir gundê Qereqoyinê Mîtekî wana yani istixbarateke wan got warê apê te çikolata gofrata bide te. 5 salî me ya porê min î çûrin girt ez qulos kirim heşa dayîkê Kurdistanê jin makê Kurda re êdî kir kêr da jiyê me şerjê dikirim got ku hûn pîcê Kurda sibê hûnê mezin bin bibin mişkilet serê me. Hûnê bibin bela serê me gerek em we bikujin. Nanê min helal bi jineke Kurd wî gundî de ez dîtim, ewî lê nêrî jinikê dît ewî ez nekuştim. Yanî hevalno ez nika dibecim qeher pir e, qeher, derd pir e. Rokî bira min hemiyê min Kölnê ye. Min geriya yeter, yeter xanim, yeter Kaplan, Elewî ye, Kurd e. Min ser hev telefon vedikir, min re got ya Şemsedîn bira Tirkî yanî got ew jî asîmîle bûye. Ya got tu zehf me digerî falan. Ew ê yanî en son min got yeter, xwişka yeter. Min got yorgun im, yorgun. Min got derdê me pir e. Zanî ez jî kêf nakim te digerim. Min re got Şemsedîn te hesa gotinê şûnde got kela min tişî girî bû. Got min got ez ê ava însanan camêr e, ez ê ser kaxizê wî daha bisekinim. Rehme şîrê wê be yanî hat min re pasaporsan. Zanî nika cêk agir tune ve wera tişt dûman lê dernayê birê min. Boy wê em însan e qeherkişandine yanî sira kal bavê me ça vê dawê de canê xwe feda kirin ez hê beriya beriya van vê hereketa me berê dikim besa 80 sal berê dikim. İşte eva hereketê nika jî devama wan in. Bav kalê me gişk hatin qirkirinê, serî hate jêkirinê. Yanî em hez nakin ser vê gotinê bêjin ama sadece bira em rind bênê fehmkirinê. Ez silavê xwe wera dişînim. Em programê qut dikin. Ez gelê xwe re dîsa yekîtî dixwazim. Hemû şervanê miletê me re yekîtî dixwazim. Bira bibin yek. Em îdî astiyan e bes e. Wellehî em astiyan e bes em vê heq nakin. Min ê sala 2024 ye. İnşallah eva sala 2024 tifaqa Kurda be. Azadiya Kurda ve. Ez banga xwe Amerîkayê, İngiltereyê dikim, İsraîlê dikim, Rûsyayê dikim, Ewropayê dikim. Bes e. Vî gelê me re zulmê nekin. Eva 70 sal e miletê me meş dike. Sed rojî ez ketim birçîbûnê, min bîle kefen xwe kir. Sawa Kobaniyê, sawa Qamişliyê, sawa Afrînê. Me bedena xwe avîte erda, em ketin birçîbûnê, nika canê me de hemû nexweşî deketiye. Bira qurbana gelê me be. Yanî bes e, eva dinya bira ser me nelîzeydî. Ez banga xwe Tirkiye re, Îranê re, Rûsyayê re, Sûriyê re kêk yanî vî îşî de tilya wan heye yanî vî miletê Kurd zêde bes em pir ast e we em pir astandin. Bes e hûn dil bikin hûn ê heftekî vê mesela Kurdistanê gişkî hûn ê dûz bikin em jî nava vê cîhanê de bi şeref namusa xwe ve em ê jiyana xwe bikin. Binêre hemû erdê dunê erdê min e, erdê te ye, erdê hemû însanetî ye. Tek xwedake tek erdeke. Em însan gişk binê malekî de ne. Em gişk yanî aîlek in. Em gişk yanî Almanî dibên yek famîlya ne. Yek malek in em. Tirkî jî bêjin. Bakın arkadaşlar birbirimizin düşüncesine, birbirimizin görüşüne saygı duyalım renklerimize. Bana kalırsa ben diyorum ki bütün bayrakların canı cehenneme. Keşke hiç bayrak olmasa. Yeryüzü hepsi yaratanındır. Allah o kadar toprak vermiş ki bak Xwedê Teala olsa xwelî daye ki têra hemû insanetiyê dike. Bir tane gök var, bir tane yer var. Hepimiz bir evin içinde bir aileyiz. Birbirimize yok efendim sen PKK'sın, sen teröristsin, şimdi sen şucusun. Bunlar hep çamurdur, bunlar hep hakikati inkar etmektir. Bir insan hakikati göre göre ondan boynunu kaçırıyorsa o bence insan değildir, utançtır. Hakikati inkar edenler aldığı nefes bile birer tükürüktür. Kendi baba anne dilimde de söyleyeceğim. Em insanek hakikati inkar dike, rastiye inkar dike, ewa nefesa kil dide bile tu ke, tu, tu wî dike her roj. Vicdana wî tu dike. Xwedê Teala tu dike, erd esman tu dike, her tişt tu dike. Daha ez nizanim çi bêjim. Ez silavê xwe wera dişînim. Şemsedîn Başax, ez xwe jî hunermend im, kilama jî dibêjim, ez dinivîsim jî. Destê min, quweta min çi digihîjê, ez ê hetanî sona emrê xwe jî bi şer ser riya şeref namûsê jiyana xwe bikim. İnşallah Xwedê Teala min jî şaş nake. Vî yaşî şûnda hetanî niku em şaş nebûne. İnşallah jî em hê jî şaş nabin. Tayyip Erdoğan merivî wî 5 milyon dolar teklîfî min kirin. Bira Almanyê yek bira got huş be. Bira van qirêjbîmnê min nebêje. Bira van kêmasî Ax Partiyê nebêje Erdoğan serokê DAIŞ e. Bira huş be em ê dosya wî mehkemê wî gişî qapat kin. Em ê wî 250 hev hevalê wî jî dîplomat kimlika binê bira qaydê qerala paşa warê teyerava herre warê Türkiye here ser mezarê diya xwe minê eva 11 sala diya min boy min rastî jî ciyê diya min başqe bû 11 sala min diya xwe çûye rama xwe de ez nikarim bêm ser cenazê diya xwe rûyê van xûn xwarin. Min ra divên hemû imkanan min dîsa qebûl nekiriye. Soz didim we dîsa birê min zanebûn zanebûn ez hez nakim ku rapê xwe ra hevxim. Ez dunê de dibîjim miletê Kurd, miletê me hev re hev dixe, ew roj boy min mirine. Em Tirka re jî hez nakin dijmintiyê bikin, Ereba re jî, Fars. Em hez dikin her kes ser xuliya kal bavê xwe, em bibin cînarê baş, em hev re baş bin, însan. Zaten qiyameta însaniyetiyê xelas dibe. Emrê însan çi ye? 60, 70, 80. Ya birê min, tu çima min dikujî, ez çima te dikujim? Însan însan dikuje, ez dibêjim eva tiştekî ahmaqtî ye, mêjî sekîniye. Tirkî jî bêjim, insanın insanla savaşmasına ben akıl tutulması diyorum ya. İnsan nasıl insana savaş açar? Yani insanı ben değil, yani daha tiştê baş yek jî quweta Mervê Şêr kî ye zanî? Mervê Şêr, ez ê Tirkî jî bêjim. Mervê Şêr kî ye zanî? Derdê insanekî, kuleke insanekî derman dikî, işte tu şêr î. Bomba va, sîlaxa va lêxistî nîne. Tu miletekî şa dikî, tu gelê xwe şa dikî, tu şêr î. Quweta mezin ev e. Türkçe'de ez Tirkî jî bêjim. Erkeklik, cesaret nedir biliyor musun? Tayyip Erdoğan sana ve senin gibilere. Tak, top, İHA, SİHA mazlumların kafasına bomba yaktırmak değil erkeklik. O dünyanın en korkak insanıdır o tip tipler. Asıl erkeklik insanlara faydalı olmak, hayırlı evlatlar olmak. İnsanların acısını dindirmek işte asıl cesaret odur. Erkeklik odur. Biz diyoruz ki gelin ülkemize öyle bir barış getirelim ki insanlık ailesi bir daha savaşlara tenezzülü bile etmesin. Be ahmaklar. Parayı köpeğe versen yemez ya. Para bidî sal naxwe naxwe. Du hewseyê me hebûn bi gir bi kuş, navê yê mezin bi kuş bû yê çûk bi gir bû. Şeref namûş ez zar bûm, deh meriv bihata min wan saya ez qorî dikirim. Yanî zar bûm ez hanî. Ya îro mêjiyek wan sayê min de heye vê gavê Erdogan Bahçelî de tune. Benim iki tane köpeğim vardı bi gir bi kuş. O kadar akıllıydılar beni bütün kötülüklerden koruyordu. Ya o köpekler bugün Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetse sizden daha iyi yönetir. O iki köpeğimin aklı sizde yok ya. Aqilêk wan her sey min de hebû, vê gavê ev serokê Tirkiyê de malefa de wan de tune ya. Wellahî tune wan sey me ez şem dikim se bêjim ya însan bûn ewna însan. Ez zar bûm însanêk min xurttir min mestir dihatin mixin wan saye ez aha wilo qorî dikirim hemû nedihiştiyanê yek zerarê bide min. Îro ew aqil ev vîcdana ku wan sada hebû Erdogan Bahçelî yê nûta wan de tune polîsê Akar de. Benim o köpeklerimde olan vicdanı ben sizde görmüyorum. Keşke Türkiye'yi o köpeklerim yönetseydi. Hevalno spas dikim em burada êdî ew dikin Erdogan serokê DAIŞ e boy vê me vekir Erdogan meriv me da revandinê cara din divêm navê min Şemsedîn Başax telefona min cem hevalê Elî Kolo heye hûn dikarin lê bistînin çi gotinê we çi kêmasiyê me hebe hûn dikarin bidin rûyê min ez însanekî yanî hemû kêmasiyê xwe de têmê rûyê hev belkî tiştê min got tam nehatin fehmkirinê hûn dikarin telefona min hildin ser vesabê em carek dinê vî îşî lap zelal we re savulma xwe bikim xeber din. Bejna xwe ber hemû miletê xwe ditewînim bibin yek qurbana we bibin yek. Ez hez nakim ez dunê de dibîzim du hev Kurd hev re şer dikin ew roj boyê min mirine. Ez rokî bimirim, welatê min azad nebe, însanetî azad nebibe, bira ser eva jî vasiyeta min e, bira ser mezerê min binivîsin Şemsedîn Başak deyndar çû. Tirkî jî bêjin bir gün ölürsem, başta kendi halkım özgür olmazsa, bütün insanlık adalet gelmezse, mezar taşıma yazın Şemseddin Başak bütün insanlığa borçlu gitti. Spas dikim teşekkür. Sağ be hevalım. Hatırê we, ser çawa.